Selam aleykum guhdarên delal û qedir bi rûmet û hêja û beştevarê min ên ku ji min hez dikin. Selama Xuda li we hemiya be kesê ku li min hukdarî dike û ê nake jî. Kesê hez dike ji me, kesê ji me hez nake, selama Xuda li wan be, Xwedê Teala wan jî efû bike û bide xatirê vê meha pîroz. Guhdarên delal, Remezan meha rojiyê sabitê bi Qur'ana pîroz e. Pênc ferzê Xweda hene, yek ji wana rojî ye. Û Quran jî behs û beyana rojiyê jî bi gelek deran jî dibêje. Lê ez ê berê nimara telefona xwe ji we re bêjim, gelek xwişk û bira li min digerin, pirsa dikin û ji bo ku hînî telîma dînê xwe rojiyê bin, şev û ro 24 saeta hûn telefonê min bikin ez aciz nabim. Cara saet çarê şevê jî min ji xew radikin ez dîsa jî pê aciz nabim. Nimara xwe ji we re bêjim, 0 532 333 29 51. Dubare dikim, 0 532 333 29 51. Bi tirkî bêjim, 0 532 333 29 51. Dubare dikim, 0 532 333 29 51. Guhdarên delal, em ê ewil ji niyetê de dest pê bikin. Gelî temaşevane, erge ferzek ji rojiyê ew e ku niyet e. Tu mecbûr niyeta xwe bînî, tu niyetê nînî tu çi dikî? Niyet jî bi niyet im sivê bi rojê me digirim rojiya ferda Remezana îsal ji Xwedê re. Eva carekê jî dibêjî dibe, sê cara jî bêjî dibe, 20 cara jî bêjî eynî ye. Carek tu mecbûrê gotinê û bira haya qelbê te jî jê hebe ku tu rojî digirî. Lê em bêjin evî biraderê me êvarê niyeta xwe nanî û xwe ji bîra kir û rabû paşîva xwe têr xwar û raza. Xuda serrafê ser qelba ye. Xwedê Teala dizane çi li qelbê te de ye. Dizane ku tu rabûyî paşîva tê sibê rojî bigirî. Ew niyeta ku te ji bîra kirî paşîva dikeve şûna wê niyetê. Yanê kesê ku ji bîra bike niyeta xwe nebêje, xwe ji bîra kir û rabû paşîva, niyeta wî çi ye? Çima rabû paşîva, rabû sihora? Ku ji bo sibê rojî bigire. Ê o zeman niyeta wî cî xwe de ye, rojiya wî hate girtin. Ya jî rojiya serê ewilê meha Remezanê roja ewel da ya ana ku ket bîra we bêjin, Ya Rebî ez bi niyetim vê meha Remezana pîroz ez sax bim ez ê hemûyî bigirim. Di arê de we niyeta xwe ji bîr kir jî înşallah û teala Xweda li me nake. Îca em dixwazin ayeta pîroz ku di heqê rojiyê de heye em bêjin, Ya eyyuhellezîne amenû ey gelî bawermendan li ser hewe rojî hatiye ferzkirin, çawa ku li ser ummetê ji berê hewe jî hatibû ferzkirin ku hin çend rojên bijmar bigirin ku meha rojiya meha Remezanê cara 30 ye, cara 29 e, cara kêm e, cara zêde ye. Belê. Rojiya meha Remezanê di sala duduan ji hicretê ferz bûye. Pêxemberê me wexta ji Mekka Mukerrem rebî qewmî berdanê kê ji ber qewm û ehbabê xwe do mirovê xwe apê xwe pismamê xwe rebî çû Medîna Minewer ew çax sala dudiyê hicretê de rojiya rojî ferz bû. Ê gelo ferzê rojiyê çi nin? Viya bizanin. Hema ele texmînî jî merû digire merû tiştek nizanbe nexweş e. Çi karêk merû kir merû bizanbe merû ji bo çi dike. Ferzê rojiyê sisên in. Yek niyet e ku bêje min niyet e sibê rojiya Remezanê bigirim ji Xwedê re. Ev a kafî bû. Lê belê ew niyet geret ku da be, geret şevê da be. Ne bi rojê be. Lê rojiya sinet bi roj bî jî tu karî niyeta xwe heta nîvro hê nebûye, azan nedaye, heta nîvro misada heye te tiştek nexwaribe dikarî niyeta xwe bînî. Ê dudiya rojî kir e. Yanê kesek rojiyê bigire divê qabiliyeta wî ji bo rojiyê hebe. Eva jî ferzek e. Wexta qabiliyeta wî tune ve bigire xwe pê gunehkar dike. Sisê, terka tiştê ku mirov bi wan difetire gere nexwe û xwe jê dûr bike. Evana her sê ferzê rojiyê ne. Gelo sinetê rojiyê jî hene? Eva me ferza got sinet jî hene? Got belê. Xwarina paşîva ye. Tiravî paşîva sinet e, bereket e, rehmet e, zehf jî baş e. Xwedê Teala berekêt bereketê dixe wê mala kesê ku rabûye paşî bû. Yek jî zûka bifetire. Mela got Allahu Ekber dua xwe bixweyne bifetire. Yek pêşiya limêjê bifetire. Hê limêj neke gere bifetire ku wext ne teng be. Sunetek jî li ser sê xurma be erge karibe sê xurma bixwe erge tinebû yekê bixwe erge tinebû avê bixwe. Yek jî piştî fetarê avê evê duayê bixweyne û ji xwe re wiha bije, Ya Rabbî ji bo te min rojî girt û li ser rizqê te min rojiya xwe vekir. Kinî wî ev e, Ya Rabbî min ji bo te rojî girt û min li ser rizqê te jî rojiya xwe vekir. Û min bi te bawerî aniye û min teslîm îradiyê te bûme û tewekel û sipartiya min bal te ve ye ya Rabbî û heta kare ji xwe re dua xwe bike. Edî çi zane bi kurmancî, bi tirkî, bi erebî kîjan ziman jê re xweş dibe, bira bi wî zimanî gazî xwedayê xwe bike û jê re bêje piştî wê nêtî. Peyamber aleyhisselam gotiye qelbê İslamê yani qulpê İslamê û bingeha dîn sisê ne. Çengelê Îslamê û qulpê wî bingeha Îslamê sisê ne. Li ser wan bingeha Îslam hatiye avakirin. Kesê dev jekî vana berde ew înkeba ew kafirê bi Xuda ye. Û bi Xweda îman naniye. Yek limêj dike rojiyê nagire. Yek rojiyê digire limêj nake. Maalesef. Qisûrê ne ne Xwedê nayê xapandin. Ya bi tevahî bigirin, ya bi tevahî tiştekî baş bikin û ya jî qeş binî nekin. Ya xwe baş bispêrin Xwedê ya jî hêla nekin. Belê. Ebû Hureyre dibêje, Peyamberê me gotiye, Xwedayê hewe dibêje çiqas xêrê we hene bi deh qatî ne heta bi 700 qatî ne lê wexta lê rojî ew xêr û bereketê cezayê wî ez ê bidim. Çunku terka xwarûn lezeta xwe kirine. Herçî rojî ye dibe dîwar navbera mir û agir de. Herçî rojî ye dibe sitar û bera agir dide. Herçî rojî ye qelbê mirû nerm dike. Şîfayê dide bedena mirû. Mêvana kaşî mala mirû dike. Rehmê dike qelbê mirû. Başiyê dixe dilê mirû. Kêfa mirû alemê ji hev ra tîne ku roja îdê jî mirû destê hevdu ra digire. Guhdarên delal. Ji we kê hat yekî miûz feqîr bibine mala xwe nan bidinê kê. Erge hûn karin di mala xwe de bidinê kê ne di çarşiyê de bidinê. Ne loqentê bidinê kê. Çira? Qey ew jî ne sedeqe ye. Amenna! Sedeqe ye. Lê wexta tu mêvan divî mala xwe, ew mêvan destê xwe dişo, xawliya te destê xwe ziwa dike, pêl xaliyê te dike, bardaxa ava te dixwe, çaya te dixwe, nanê te dixwe, şîva te sê bin çar çeşîd bin ew tev sedeqe ne. Diçe lewaba te tahreta xwe digire sedeqe ye. Ser sicada te li mêj dike sedeqe ye. Ew pîreka wê malê solê wan dûz dike li ber derî sedeqe ye. Ew pîrek wê feraqa wî dişo, kevçiyê wî dişo, çetelê wî dişo, temsiya wî dişo, bardaxa wî dişo, vana tev sedeqe nin. Heta qirikê merû di xêra de dimîne. Lê çi ye? Zengîn dibê ka yekî dudoyê feqîr bim hem loqetê nan bidimê kê ji mala xwe direve. Qîmîşî jina xwe nabe ku xizmetekê ji mêvana re bike. Mêvana bibin mala xwe, di mala xwe de bidin wan. Şorbe bû jî şorba xwe di mala xwe de bidin wan. Belê dî sedeqe ye, xeletî ji min fêm nekin. Her ew jî sedeqe ye, lê xêr û bereketa malê tiştek cuda ye. Misafir di vî malê bereket tê, rehm tê wê malê, hizûr tê wê malê, xerabî ji wê malê derdikeve ku ji dil û can bibe, ji bo Xwedê bibe. Meha Remezana pîroz li we hemiyan mibarek dikim. Hêvîdar im ku terka terawîhê xwe nekin, dixwazî terawîhê xwe li malê bikin, dixwazî li camiyê bikin, dixwazî li çola bikin, dixwazî li çadira da bikin, dixwazî li camiyê da bikin. Hêj ferqa wî nîne. Hûn çend hûn deh roja we kiriye we pênc roj nekirî zirara wî tune lê hûn tevî bikin daha baştir e. Yek divê terawîhê me seqet bû haşa tişkî wisa seqetiya dîn da nîne. Ancax li mêja ferz seqet dibe ku çar rekat bin tu sisiya bikî çênabe. Lê terawîh te çend roj kirî hewqa xêra te heye. Guhdarên ezîz û biromet eman sed eman hûn terka fitrê xwe jî nekin. Sedeqa serê mirov e. Hebû hûn ê bidin. Yekî feqîr be perî wî nîna nade. Erge ku însanekî rojî qesten xwar mexsûs rabû av ser devê xwe da çixara xwe şer nanê xwe xwar wekû salekê. Wî îbadet nikiribe li ba Xwedê hewqa asî û gunehkar e. Feqet wê paşîkê rojiya xwe rok tenê bigire gunehkar dibe. Erge kesê li ser miriyê wan rojî hebûn, bavê wî wefat kiriye, dayika wî wefat kiriye û rojî li serê hebû neda, dixwazî bira kefaretê diya xwe bavê xwe bide, dixwazî jî bira şûna wê rojiyê de rojiya bavê xwe bigire. Min bi xwe rojiya bavê xwe girt, ez û dayika xwe rojiya wî lê hebû me her diya girt me qedand. Eva örnek e ji we re jî. Yek tê ba pêxember pîrek ye dibe ya Resûla dayika min rojî serê hebû. Ez çi bikim? Got deynê deynê diya te hebiya te yê deynê nediya got belê got deynê Xwedê pêşvatir e here ji ber va bigire û ya jî kefaret bide. Hûn hemû bimînin xêr û xweşî de hûn emanetê Xweda bin. Bersivê we, sualê we çi hebûn em ê bersivê we bidin înşallah û teala min numara xwe ji we re şand. Şev roj qedêk min got her gav hûn karin me guhdarî yanê li me bigerin. Tişta em zanibin em ê ji we re bêjin, em nizanbûn em ê seydayê xwe mezin bipirsin em ê cad ji we re bêjin, em ê kîtaba tevtêş bikin, em ê wê mişkîlata we hel bikin. Hûn hemî bimînin di xêr û xweşiyê de hûn emanetê Xweda bin.